Baş. Baştir. Heta ana tu tu çûn çûnê resmî fermî di nav Kurda de û û Şam de çê nebûne. Çû em wek Partiya Pêşverû car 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 cara diçûn Şamê. Belkî hevalê PYD diçûn Şamê danûsendin di nav wan û rejîmê de hebû. Lê wek tevgera siyasî Kurdî wek tevgera siyasî Kurdî heta anha Tu diyalogeke resmî, fermî di nav tevgera siyasî kurdî de û di nav Şam de çênebûye heta anha. Em bi hêvîn û em dixwazin ku ew ew diyalog, ew danûstendin çêbibe, tevgera siyasî kurdî bi giştî heke mumkin be îro em karibin bi kaxetek hevbeş, bi nerînek hevbeş herin bi rejîmê re danûstendinê bikin, ew jî bi rîayeta Rûsî bi tesîla Rûsî, bi damana Rûsî çilo Rûs di nav me û Şamê de wesît bin wê tiştekî gelekî baş be, em ê em ê karibin di baweriya me de em ê karibin gav na biavêjin. Bê wê na em dibînin em ê nikaribin bi tena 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 her partîk her Şam wê nikare bi tiştekî bike, tena tena herêk ji me projeyekî ya li cîkî bi wê nikare bi tiştekî bike. Îro qelsiya me mezin ne yekîtiya me yê. Ne yekîtiya me yî, ne yekîtiya nerîna kurdî yî, ne yekîtiya metalîbê kurdî yî. Her partî bi rengekî tiştekî dixwaze, divabe em giş li ser mafê kurda. Ji bo projeyeke yekgirtî qet hûn aliyên siyasî di nava hev de we li ser wê deng kiriye, hûn axifîne ku eger çûn çêbû hûn ê bi çi projeyê biçin? We li hev kiriye aliyên siyasî? Na, me aliyê siyasî li hevdû nekiriye. Ji ber heta anha, heta anha ew yanî em wek partiyê siyasî nikarin li hevdû rûnên. Bi daxwe we kak Dilbixwîn, heta anha wek partiyê siyasî em nikarin li hevdû rûnên. Ene kesê di nav îtîlafê de yê, PYD nerînê wê hene. Yanî heta anha em nikarin nav hev bi hev re rûnên. A a giring îro em giş karibin bi hev re rûnên û ew ew hinek Atmosferek îcabî çêbûbû dema talî piştî însiyatîva Berêz Mezlûm Ebdê, piştî nerînên gelekî îcabî ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Nêçîrvan Berzanî, Kurdê Sûriyeyê diva bi yek bin, Kurdê Sûriyeyê divê danûstendinê bi hikûmeta Şamê re bikin. Baweriya me ev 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 otmosfera han otmosferek gelekî îcabî yî divabe em wek Kurd îstiqlal bikin lê heta anha tiştek nebûyî bil'ekis hevalê me yî enekesê berê xwe dan cardî Tirkiyeyê berê xwe dan îtîlafê cardî bawerin wê îtîlaf tiştekî ji wan re bike tevge îtîlaf di di tecrûba me ji roja em ketin îtîlafê de wek encûmen em jî perçak bûn jê wextekê îtîlaf tu carî nikarîbû tiştekî ji Kurd re bike, îtîlaf nikarîbû tu carî mewqifekî îcabî ji Kurd bistîne. Timî mewqifê îtîlafê mewqifekî şofînî bû, irûbî bû, mewqifekî nediket xidmeta Baş e. Ez ê biçim cem Abdulkerîm Saroxan. Nediket xidmeta Sûriyeyê de heta têkeve xidmeta Kurdê Sûriyeyê de. Îtîlaf destekekê ji destekê Tirkiyeyê Hevalê me ene kesê hîna tewîlê dikin ser îtîlafê di baweriya me de gelekî şaş in di wê nade û dibi sebebê ge yekrêziya kurdî dibi tiştekî ji mustehîl.